Yek ji akademîsyenên ku di civîna îro ya bajarê Stenbolê de amade bû, birêz Doktor Vahap Coşkun bû, akademîsyen û mafnas e bi xwe. Niha her ji bajarê Stenbolê li gel me ye birêz Coşkun dem baş. Ez dixwazim em her ji van civîn û konferansan dest pê bikin. Heta niha karekî cidî li ser piştgiriya xelkê ji bo pêvajoyê nedihate kirin bi rastî. Danûstendin zêdetir di navbera aliyên siyasî de bûn. Niha êdî hinek civîn û konferans têne lidarxistin. Gelek pirs di serê xelkê de hene. We ev civîn û konferans, gelo wê ev civîn û konferans bersiva pirsên di serê xelkê de bidin bi dîtina we? Van civîn û konferans armancê wan a herî mezin ew kî civîn derheqê vî pêvajoyê de çi difikirî viya derxe holê. Li alî dinê dîsa civîn derheqê vî pêvajoyê de fikrê wan çi yî, ramanê wan çi yî, daxwaza wan çi yî di vî prosesê de ew ê kîjan kara bê çêkirin û ew ê çawa ber vî van kara bisekirin armanca wan ê herî mezin Viya fehm bike. Îro di vî civînê de jî ser lêkolînekî viya hat minaqeşekirin. Yanî civîn di wexta vî pêvajoyê dest pê kirî heta îro di kîjan qonaxa de derbas kiriyê, çiqas piştgirî dayê, li kîjan alî tirs û tirsê wî heyî, li kîjan alî hêvîdar in. Giştik bi van lêkolîna, bi van civîna, bi van konferansa daha baş tê dîtin. Belê hûn çi dibêjin li gorî encamên vê rapirsiyê jî eger we îro dîtin di wê konferansê de piştgiriya xelkê ji bo pêvajoyê çawa ye, dudiliyên wan zêdetir di kîjan alî de hene? Yanî Hêvîdar Xan ji pêvajo dest pê kirî heta îro wexta em mêzde dikin em dibînin piştgirî her derê zêde dibe. Wexta dest pê kir dora 40% piştgirî hebû anka 65% derketî 65% derketî. Demekî her vî piştgirî her vî pêvajoyê wexta dimeşê derheqê vêya de gav tê avêtin wî çaxê piştgirî zêde dibe. Mesela biryara PKK derheqa rêxistinê fesih kir û got em ê çek berdin. Viya ez bawerim piştgiriyê zêde kirî. Sibê dusbê jî eger PKK di qadê de jî wexta van çeka berde û gel bibîne van çeka tê dayîn wî çaxê ew ê piştgirî dîsa zêde bibe. Viya faktorekî. Faktora dinê îro wexta hûn siyaseta Tirkiyê mêze dikin giştik Partî, partî yê mezin hemû vî pêvajoyê piştgirî didin wî. Yanî AK Partî, CHP, MHP û dem Partî di vî piştgiriyê de gelek rolekî mezin dibînin. Wexta van partiya giştik piştgirî bidin wî, wî çaxê ê taraftarê van partiya jî vî pêvajoyê hînkî êrînî mêze dikin. Derheqê wî ya de fikrê xwe Hinkî daha nerm dikin em viya dibînin. Tabî du dilê heyî yanî mesela di vî di vî pêvajoyê de jî derketibû holê. Mesela du mesele heyî yek temam pêvajo tiştekî baş e gel viya dixwaze feqet vî pêvajo meşandina wî baş e. Hikûmet viya baş îdare dike wexta îdare nake wexta hûn viya dipirsin wî çaxê gelek kes dibe yanî heta îro Hikûmet vî pêvajoyê baş îdare nekirî, li vira rexneyê wan heyî. Li alî dinê li alî baweriyê çekberdayînê jî hinkî dudilî heyî. Gelek kes dibê temam vî pêvajo pêvajokî baş e feqet em bawer nakin pkk çek deyne. Ji bo wî gerek vî pêvajoyê de kîjan gav ew bê avêtin, rokî berê rokî bê avêtin kî van dudiliya, van rexneya ji holê rabin. Belê, Birêz Coşkun meseleyeke din jî heye, yanî dem Partî dema civînan pêk tîne yan konferansan zêdetir alîgirên xwe kom dike. Desthilat jî alîgirên xwe, kesên nêzîkî xwe kom dike. Lê mesela Kurdan ne tenê mesela alîgirên dem Partiyê ye. Kurdên ku dûrî her du aliyan e jî hene. Divê bîr û raya wan jî were wergirtin, ew jî girîng e. Wê kî guh bide wan Kurdên ku Dûrî dem Partiyê ne jî û dûrî AK Partiyê ne jî. Bi rastî piştî vî pêvajoyê dest pê kir, derheqê vî meseleyê de kî çi difikiri, ser vî pêvajoyê çi difikiri, fikr û ramanê xwe bi rêya cuda tînin rê. Mesela partiyê jî dem Partî cuda jî ew jî hinkî rêxistin konferans çêdikin. Dîsa civat rêxistinê sivîl ê dûrî hem AK Partî ê dûrî hem dem Partî vana jî hinkî civîn çêdikin li vira fikrê xwe tînin ziman. Viya wer pêvajokî yanî kî peyvekî wî hebe anka wer qadekî hatî vekirin kî peyvekî wî hebe kî daxwaza kî wî hebe kî derheqê vî pêvajoyê fikrî ramanê wî hebe gerek viya bîne ziman. Wexta viya bîne ziman ez bawer im partî mecbûr in li vana mêzekin. Yanî daxwazê gel çi nin derheqê vana de ew ê kînga kîjan gavê bavê ew ê kîjan fealiyetê bike mecbûr ew ê ser viya bifikirin. Ji bo wî ê dûrî her du aliya jî yanî ê dûrî hem AK Partî ê dûrî hem dem Partî van kesa jî di vî pêvajoyê de cihê xwe ew ê tayîn bikin. Ew ê çi çawa cî bigirin ew ê tayîn bikin. Em li vira tevgerîkî mezin dibînin. Yanî wexta mesela hûn tên Diyarbekirê her ro ez karim bêjin derheqê vî meseleyê de civîn henin û van civîna tenê ji alî piştgiriyê îktîdarê ya jî piştgiriyê opozisyonê nayên cî ji partiyê cuda jî vana tê avakirin. Ji bo vî vêya ewkekî prosesekî gelek bi hereketê yanî her kes kare di vî prosesê de cihê xwe bigire. Belê doktor tişteke din jî her kes ji aliyê xwe ve hem dem Partî hem jî aliyê desthilatê dibêjin xitimandinek di pêvajoyê de nîne her tişt li gorî planê bi rê ve diçe. Lê bi rastî gaveke berçav jî nîne. Wê kengî weke nimûne çek bêne danîn, parlamento ji bo guhertina yasa û destûrê wê kengî gavan bavêje. Viya dîrok di vî mijarê de dîroka herî muhîm payîz e. Yanî wer planamekî çêkirin ez bawer dikim ya jî ji daxuyana wan em viya derdixin. Berê her tiştî vî çekberdayîn û Ê pkk endamê pkk darketina wan ji çiya berê her tiştî dixwazin vî qonaxê biqedînin. Piştî wî ew ê gavê hiqûqî û siyasî bê avêtin. Li vira jî her du alî îşareta payîzê dike. Li payîzê de yekî cotmehê de li parlamentoya Tirkiye dema nuh dest pê dike. Desthilatdarî jî dem Partî jî dibên di vî dem di vî dema nuh de kîjan gavê hiqûqî û siyasî Ji bo vî pêvajoyê lazim e gerek ew ê vana bê avêtin. Ji bo wî anka berê çek berdayîn piştî wî guhertina qanûn wer planekî heyî. Em viya dibînin. Belê doktor ez dixwazim pirsek jî di derbarê şerê Îsraîl û Îranê de be. Ev şer wê bandoreke çawa li vê pêvajoyê bike gelo? Wê wê rawestîne, wê bihêle ku êdî lawaztir bi rê ve biçe yan wê lezê bide pêvajoyê? Wexta vî şerê dest pê kir tirsekî hebû wek vî pêvajoya borî li wira jî wexta şera Sûriyê dest pê kir wî çaxê vî pêvajo xitimî û pêvajo nemeşiya dawiyê pêvajo jî helwişiya viya ji bo her du alî jî maliyetekî gelek mezin derxist holê. Wexta şerê Îran û Îsraîl jî dest pê kir vî tirsê ji gelek kesî gelek kesî vî tirsê anî ziman. Lê belê heta îro yanî deh donzdeh royê ser vî şerê derbas dibe ez viya dibînim. Ez dibînim kî vî şer pêvajo bingeha pêvajo hinkî dinê tehkîm kirî. Ji bo çi? Çunkî desthilatdarî vî pêvajoyê bi dînamîkê herêmî îfade dikir. Digot yanî li herem li herêmê li Rojhilata Navîn gelek bûyerê mezin çêdibe. Gerek Tirkiye ji van bûyera menfî tesîr nebîne. Gerek vî pirsgirêka Kurd çareser bike. Çareserkirina çareserkirin jî berî her tiştî çekberdayîna pkk lazim dike. Ji bo vî em vê pêvajoyê dest pê dikin. Anka wexta vî şerê dest pê kiriyê em dibînin kî desthilatdar dibe vî fikrê me, vî çerçewê me rast derket, vî şer, vî siyaseta me teyîd kir. Ji bo wî ê derheqê vî meseleyê de hinkî dinê îtiraza wan hebû ya jî ji vî pêvajoyê şikayetdar bûn. Piştî wî van. Van îtirazê wan hinkî dinê kêm bûyî ez viya dibînim. Li alî dinê gerek her du alî jî di piştî vî şerê vî pêvajoyê hinkî dinê bi lez bi lez bînin jî. Çunkî Rojhilata Navîn sibê disibê wê çi biqewimî kes nizane. Wexta şerekî derkeve ya jî faktorekî nuh derkeve holê viya ser pêvajoyê karit bando tesîrekî menfî bide. Ji bo wî ez bawer dikim her du alî jî ji bo pêvajo zû biqede ya jî zû bigihê encamê xwe ew ê gavê xwe hinkî dinê lez bikin. Belê, birêz doçent Doktor Vahap Coşkun, akademîsyen û mafnas, tu ji bajarê Stenbolê mêvanê me bû zor spas.